Dosya koçberên li Cezayirê dî em ê vekin. Cenazeyê termê 10 koçberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ku li Cezayirê di deryaya naverasta xeniqî bûn, dixwestibûn biçin, dixwestin biçin Îspanya, negihîştin Îspanya, xeniqîn. Termê wan ji Qeterê gihîşte Libnanê, ew ê ji bo Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bêne şandin. Yanî niha ew 10 term li Libnanê ne. Li gorî zanyariyên Rûdawê, cenaze berî Demeke kurt ji Qeterê gihîştine li balafirxaneya Refîq El Herîrî li Beyrûtê ji bo Xaça Sor a Lubnanê hatine radestkirin. Piştre wê ji di deriyê El Arêde re yê sînorî bêne şandin, yanî wê ji bo Sûriyê bêne şandin û wê li Sûriyê ji bo Heyva Sor a Sûrî werin radestkirin ew term. Piştre edî wê wan bişînin Helebê. Duh termên wan 10 koçberan 8 ji wan xelkê Kobanê ne ji bajarê Wehran û Mistxanim li Cezayirê bûn. Ji bo balafirxaneya ji bo bajarê Cezayirê hate şandin ji ber ku Cezayir paytexta wê jî nav Cezayir e. Ji wir jî ji bo Qeterê şandibûn. Rojên sê û çarên meha derbasbûyî meha dehan du belemên koçberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê Di navbera Cezayir û Îspanyayê de bin av bûbûn. Termên 12 koçberan hatine dîtin. Hîn jî çarenivîsa pênc koçberên ji Kobanê ne diyar e. Lê balafirê gotibû ew nikare 12 terman rake, 10 term rakiribûn. Niha termên du koçberan li Cezayirê.